Meşrû'ê me bi tiştekî kevn e, folklorê kevn. Em tiştekî dixwazin çêkin ino folklorê kevn yanî cîlê ku wana derketiye nizanibe ev folklorê hanê çi ye. Gava ku bê sual bike yanî gelek tişt hene li cem me ne neediyayî ser wan cîlê ana nizanin. Yanî mesela luks heye, papor heye, tiştik gelek hene yanî yanî tên lê dinerin em jêr em jêr şerehîn we bê hanê wilo wilo. Ew qit'a hanê hesreten ew qit'a ku hatiye yanî avêtiye ê ku tê lê dinere dibê exî ev dibê bi çi qeysî mesela jêr dibê heqê komik pere yê. Ê wexta ku dinere ez dibê ev qit'a hanê gelekî kevn ye yanî gerek hûn hîfazê ser bikin yanî gava ku bê li cem bimîne ew qit'a hanê buha ye ew qit'a ku li cem wî ku avête bi cîkî ku ku ihmal kiribe wê rajê hîfazê ser bike. Em dixwazin ku em hîfazê ser turatê xwe bikin yanî mesleha min yanî ke tîcara û ke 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 meşrûekî no turat qedîm yanî turatê kevn yanî ez dixwazim bicemînim cem xwe li malê û ez dixwazim tiştekî çêkim ku xelk kêfa wan bê yanî ev tiştê hanê li cem min vê de rojava hîna kesî çê nekirî yanî min tenê wehî çêkirî bi tiştên hina çêkirine bes ca mewqeyê biçûk çêkirine bes ê min tiştekî meşrûek mezin çêkirî no bibe ke meredekî ji folklorê kurmanciyê qedîm. Ê kevn ne bes kurmancî yanî ê kurmanca heye, ê ereba heye, ê filaha heye, ê aşûriya heye. Yanî gelek qit'a li cem min tabi'ê miletê hemî ye yanî. Em gelekî tişt yanî gelek tişt min çêkiriye ez cehizînim ez ê bikim methefekî ez ê bikim înşallah meredek bi navê mala kurmanciya kevn. Û wa wa hûn dibînin elhemdulillah yanî komik dîkor me danî bes îbaret min mayî ku ez seqif bigirim seqifê wê deynim. Seqif jî dikelifê yanî berê wexta ku ez nihatim 15 milyon dikelifê ana dikelifê 30 milyon. Îca ez nema zanim bê çawa bikim yanî giradên gelek li derve li ber baranê riziyanê yanî va hûn dibînin yanî gelek girad hene li ber baranê çêna bimîne û yanî em tirsin hinek dakevin rajê ne ala tûl em giradê xwe dixin hundir digo hinek tên em derdixin derve yanî gava ku jorayê bigirin Wê xirab hemil derve bîn teban. Wê mukeyîfat têkevê, şefat têkevê, xelkê gobên vê dekê rûnên yanî wê kêfa wan bê.